انجمن نیشتیمانیا کردی لسوریه و پارتیا دموکراتا کردستان سوریه ده روژا یکشنبه ایریشین لسر هولێرا پایتەختە هەرێما کوردستانی بە موشەکان بتۆندی شەرمەزارکردن و پشتەوانیا خۆی ji gelo serkirdayetiya herêma Kurdistanê re ragihandin. Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyekî de got ku hewlêra paytexta herêma Kurdistanê berê sibeha roja yekşemê 13 Adara 2022 careka din navçeyên ku sivîlên leştecîne û bargeha Kenala Kurdistan 24 û balyozxaneya Amerîkî hate armançkirin. Derbarê vê êrişê zerarên madî ketin û li gorî zanyariyên hatîn belavkirin ku 12 mûşekên Palestî ji derveyê sînor ji aliyê Rojhilat ve hatin avêtin. Enekesê di daxuyaniya xwe de tekez kir ku ev êrişa newêrek û armançkirina herêma Kurdistanê ne bi tenê armançkirina ewlehî û seqamgiriya herêma Kurdistanê ye, lêbelê armançkirina ewlehiya tevahiya Iraqê ye û armanca derxistina Iraqê ji rewşa xirabiya ku nihatê re derbas dibe û armanca rola giringiya serkirdayetiya herêma Kurdistanê ji bo serkeftin û dîvçûnên proseya siyasî li Iraqê dike. Enekesê di daxuyaniya xwe de got jî ev êrişên bi vî rengî û sepandina fişaran li ser herêma Kurdistanê îradeya gelê Kurdistanê û serkirdayetiya wê ji bo têkbirina rola çalak ku li ser asta Iraqê dilîze nagihore. Di dawiya daxuyaniya xwe de enekesê bi tondî ev êrîş û armançkirina herêma Kurdistanê şermezar kir û daxwaz ji civaka navdewletî kir ku li pişta herêma Kurdistanê û gelê wê rawestin, parastin û seqamgiriya wê li pêşiya her metirsiyekî bikin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya jî derbarê armançkirina hewlêra paytexta herêma Kurdistanê bi moşekan daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de pedekesê armançkirina hewlêrê bi moşekan ku ziyan gihande deverên sivîlên leştecîne û bargeha Kenala Kurdistan 24 û balyozxaneya Amerîka li hewlêrê şermezar kir û got ev êrîş êrîşeka tirsoneke û binpêkirine ji tevaya yasayê navdewletî û serweriya Iraqê û herêma Kurdistanê re. Di dawiya daxuyaniyê de got ku ew ku pedekesê vî karê newêrek û êrîşa tirsonak lê ser hewlêrê û neşteciyên wê û damûdezgehên wê û hevalên wê şermezar dikin û tekez kir ku baweriya me bi hewlêr û xeragiriya wê li pêşiya her gef û êrîşekî newêrek ya ku ji aliyê dijminên gelê Kurd lê sertêkirin heye û hewlêr wê bihêzbûn bersivavan karê terorî bide.